Ev derbeder yên devera Babeyên Bakurê Rojhilatê Helebê ne. Ku ji ber hebûna Daişê li wê deverê, berê xwe didin gund û bajarên derdora xwe. Niha bi dehanê sivîl gihane kampa meştenûriya bajarê Kobanê Rojavayê Kurdistanê û li wê kampê dimînin. Ji ber nexweşiyarê ji bavêta bajarê Kobanê, wan derbederan hin astangî dîtin, lê here gihiştin û niha li kampa meştenûr dimînin. جينا من أبو كهف عن طريقة ام جی ابو کهفن دریا المستریح را هاتن دریا دا ما آستنگی دیتن لی ام جوان رزگار بون و نها ام لوی کامپه پاراستینه. وطلعنا جابونا لهون وأمنونا. Ev demeke ji ber rewşa ewlehiya xirabiya devera Babêya Bakurê Rojhilatê Helebê, mal û milkên welatiyên wê deverê hatine rûxandin û talan kirin û niha bi dehan malbat derbeder bûne.